Belê temaşevanê ja weke cêgirê Seroka Parlemanê Kurdistanê behsê tewqîtê kir. Bû gel û di vî demî de ev biryara Dadgeha Îttîhadî derçûye û di vî serûberê pêkînana hikûmeta niya Iraqê de di heman dem de pêşvebirina anku pêşdaçûna peywendiyên Herêma Kurdistanê digel welatên xwedî bandorên aboriyên li deverê yanî bo ev biryara hat kedan. Ez dê pirsa kem ji kesekê ku ew şarezayê destûrî û yasayê bi taybetî li Iraqê Baş agehdarî vê rewşê ye Azad Dûskî li Silêmaniyê digel me ye. Kak Azad dem baş ev biryara li Dadgeha Îttîhadî derçûye. Piştî 10 salan bû gel û di vê tewqîtê de ev biryara derçûye. Û ev biryara wekî heta li beyanama hikûmeta herêmê jî de hatiye Serokatiya Herêmê ku ev e piştî piyasayên serdemê rejêma Be'es ya ji navçeyê girê dide. Yanî binamayên federalî li ber çav negirtiye, binama û mafên destûriyên herêmê jî li ber çav negirtiye. Yasaya neft û gaza 2007 jî li ber çav negirtiye ku heta nûke li parlemanî derneçûye. Tu vê çawa dibînî? Belê dest xweş. Silav û rêz bo te KKKar, silav û rêz jî bo hemû bînerên kanalê Asmanî Kurdistan 24. Ew ê rapora berêzê we da çû, berêz Doktor Hêmin Hewramî amaje pê kirî ku du dewayê berî niha li Mehkema Îtîhadî hatibûne îqamekirin. Tebîî ev e wekî pêzanîn KKKar êk dewayek li 2012 ji bal kesekî ve ku endamê Encûmenê Parêzgeha Basra bûe bi navê Elî Şeddad. Baş e, dewayê duyê jî li serdemê Cebar El-Lueybî bûe ku Serdemê Wezîra Naft li kabîneya Nûrî Malikî de. Wekî kakê min amaje pê kirî, boçî ew dewayê 2012 û 19 boçî li vî tewqîtê de yaxud li vî demê de hate azirandinkirin û Mehkema Îtîhadî jî biryar pê da. Diçime ser şeqê qanûnî carî li destûrê bide rexekî û pişt re ez ê behs kem ku ev dadgehe çawa hatiye museyezkirin yan çawa hatiye siyasîkirin her heta biryara duhî ku li bara qanûnê jimare 22 ê sala 2007 ê Hikûmeta Herêma Kurdistanê derkirî taban duhî biryara 59 ê derkir qerara îtîhadî 59 ê. Baş e, ev ev dawaya me li qanûnê tiştekê kak hekar. Wextê dawakar û dawaliserkar heye. Baş e, me pêdivî ye danîştinê hemî mehkemê li dîv qanûnê murafeat e. Yanî wextê tu çî dawayekî qeyd key, mudê qanûnî heye. Eger tu dîv raneçî, ev e ne dawayê cezaî ne ku girêdaye bi heqê am ve û dewlet çawa bijî deselat mulzim e tehqîqê tê da biket. Çikî li dîv madda 56 ê qanûnê murafeat ku ev mehkeme jî ser ve cêbecê diket. Leanê dawakar kî ye li vêrê diyar nîne, hindî pêzanîn min e teyn. Ji bal hinda parêzerên ez bêjim pêkhata şîe ve ev dawaya çawa bêjî hatiye tehrîkirin û dîsa livlivandin di nav mehkema îtîhadî de. Belê tewqîtê derkirdina vî biryarê kak KKKar me bawir bike li sala 2005 ê were heta li vî salê 2022 ê hindî de'wa hatibine tomarkirin hindî sala 2022 ê nebûe ku dihî axir de'wayê wî 59 bûe yanî ev mehkemekê husa girîng ku min gelek cara dezgehê ragihandinê heta min bas dikir ku eger qanûnek Li ser dijî Kurd li Parlemana Iraqê derbas bit ev mehkeme girîng e bes nek bi vî şêwazê siyasî yanî muşkîle li vê de çi ye kaka kar? Ev Kak Azad ez dixwazim ser vê yekê rastîn gelek caran Parlemana Iraqê jî piraniya siyasî Biryaran derdike, biryara berovajiya berjewendiyên xelkê Herêma Kurdistanê ne, ev biryara zêdetir zexkirina desthilata pêkhateyeke mezhebî ya Iraqî ye. Yanî bikarînana Mehkema Îttîhadî, derkirina van cora biryaran li dijî berjewendiya pêkhateke din, herêmeke aktîv a vî welatî gelo tu çawa dibînî? Weke tu jî dibêjî ku ev e biryareke siyasî ye, bûya siyasî ye. Ew hakimêt wê rê gelo Kî ne dema wan dikin, kî ne piştevaniya wan dikin ku bi vî awayî muxalifî sînda xwe û mîhna xwe van biryarên wisa bidin? Kak Hekar dest xweş ew pisyare li cihê xwe de ye. Bo pêzanînin berêzê we û temaşevanan jî ev mehkemeye qanûnekê heye. Qanûnê jimare 30 yê 2005 ê. Yanî cêbecê diket ku tenzîma karê vî mehkemê diket. Ev qanûne jimare 30 ê 2005 eslen re'yek xîlafê fiqhê distûriyî hey. Ev qanûne ku hatiye dariştin li dîf madda 44 ê qanûnê îdara muwaqet li serdemê Bremer û Cîgarner he yanî dariştina wî yaxud danana wî berî îqrara distûrî bû. Baş e ev e wekî pêzanînek ez hez kem û bo pêzanînê di berezê te jî kake kar. Ev mehkeme zidetir bo çî qeraret wî tabi'ê siyasî ne eslen Piraniya ew dadgehê di berêz di nav wî dadgehê de rûniştîne, pisporiya wan qanûnê distûrî danîne. Yanî rast e belkî taybetmendî li qanûnê barî kesêtî hebe yan li qanûnê sizadan yan li qanûnê medenî bes li dîv pêzanînê min ku min îtlaekê başê kirî wextê te pêzanîn nebit Eger muteesir jî nebit bi canibê siyasî, di qeraret wî tabi'ê siyasî vegirit. Vica min divêt amaje bi qanûnê mehkema îtîhadî bikem kake kar, eger bîra berezê te bêt tu ragahindinkarekê serkeftî berî encamdana hilbijardinan baş e peyvekî. Qanûnê jimare sîhê 2005 ê gotin bila em bîne parlamana Iraqê te'dîl bikeyn, hemwar keyn, çikê qaziyek îhala teqaidê bûbû, qaziyeka dî jî Mir bû, Xwedê efî ket. Gotî nîsab çikil dîf madda sê qanûnê jimare 30 baş e 2005 yan dîf madda 93 distûrê Iraqê ku behsê çawaniya karê vî mehkemê diket pêdiviya girêdana her rûniştinekê vî mehkemê baş e kake kar ji neh qadiya pêk bêt yanî ev mehkeme ji serokekî û heşt dadwera pêk tê. Baş e. Û bo pêzanînin berezê we jî ew qerarê duhî derçû bi îcma derneçûye. Bi zorîneyê derçûy. Boçî min viya bi amaje vî xalê kem. Hînan zîp, lez û baz xistine nav parlamana Iraqê berî demê xula boriyê parlamana Iraqê xilas bit. Boçî gotin eger em vî qanûnê te'dîl nekeyn ê du dadwer nînin heta ev mehkeme musadeqe ser encamê helbijardinan biket. Belam ewê rapora berêzê we de û çendîn kesên yasayî ez nizanim û kake kar min vê tiştekî bêjim. Li madda notoçarê distûrê hatî û li madda pêncê feqere duyê qanûnê jimare sîhê 2005 ku mehkema îtîhadî ser çitin bijitin qeraret mehkema îtîhadî batin qabîlê tanedanê nîn. Dirist e. Baş e. Li madda pêncê me distûrê hey. Baş e. Bijitin Xelk, gel, jêderê hemî deselatan e. Yanî wextê qaziyekê berêz yaxud dadwerê li wî dadgehê te'în tête danan bi rêka te'înê çi xwe bi întîxabata neçûye. Kewate eger tu bi mefhûmê distûrî, ev ez bo canibê distûrî û çawa bijî fiqhê distûrî cihêlim, Aya deselata yasadananê bi qewîtir e, pêstir e yan deselata dadwerî? Çikî dadwerî bi te'înê hatî. Ema parleman yaxud nwêner eve mumethilêt xelkî ne, helbijardinan bi dengê xelkî. Rast e, vega vê bêjin pa eve jî li dîv distûrê û wextê şer'iyet wergiritin hikûmet manê meşrû'iyet li parlemanê werdigiritin. Boçî min viya vêrê xalakî amaje pê bikem kake kar. Li pirsa Çawa be jî dûrxistina Hûşyar Zêbarî. Baş e, ev e qerarê Mehkema Îtîhadî li cem min e. Baş e, ev e jî dîsa jimare 17 bûye. Wekî min destpêkê amaje pê kir. Maşallah ev mehkeme ye, yanî min gotî ji 2005 were çi dewayê bi vî şêwazî hindî vî heyvê nehatîne tomarkirin. Dirist e, bila eger qanûnê yaxud destûrê cêbecê ket, ez jî li gel hindê me. Mehkeme wî cihê ye ku her kesek heqê xwe wergirit. Ema tu canibê siyasî naçe bi têkelê distûrê û qanûnê. Kewata kak Azad ev ev babetê êdî de çi tu zanî ew biryarên li Mehkema Îtîhadî derçin nek têne êstî navkirin ne têne temîzkirin. Kewata biryareke mutleq e xilas û ev ev biryarê hatike derkirin tu zanî bi musteqbelekê dûr û nizîk lêdane li Herêma Kurdistanê pêgeh Herêma Kurdistanê. Kewata Herêma Kurdistanê jî di çarçovê destûrê Iraqê hind mafên wê hene. Hin yasa û rêsayên din jî hene vê yekê desteber dike. Di vî çarçovî de Herêma Kurdistanê pêwîst e çi bike? Ku mafên wê bû bêne vegerandin. Bi vî awayî teamuleke şovêniya dilreqane digel neyête kirin. Dest xweş, dest xweş. Pirsiyareke cewherî û qanûnî ye kak Hekar. Berê xwe bidê min amaje pê kir li madda sêyê qanûnê jimare sîhê 2005 ku Mehkema Îtîhadî ser çit, baş e û karê xwe li ser diket. Il madda madda pêncê hatî dibijitin, efû, madda siyê da dibijit bo girêdana her rûniştinekê mehkemê pêdviye neh dadwer amade bin. Baş e, ev el madda siyê. Il madda pêncê da yê hatî, baş e, dibijitin bo derkirdina her qerarekî ku girêda bit bi kêşe û nîzaatê di beyna hikûmeta. Îttîhadî û hikûmeta Eqlîmê pêviye bi exlebiye thultheyn yanî du li ser sê. Wekî berêzê te gotî em çi bikeyn Herêma Kurdistanê? Du dadwerê berêzê Kurd ku tê de hatîne danan gelek asan e. Yanî çawa bêjî wekî berêzê te gotî ev e qeraret wî mecalê tanedanê de nînin tu şê erqelekê qanûnî çêbikey, destûrî. Çawa? Min ev du made amaje pê kir. Êk dadwerê berêzê Kurd neçite rûniştina Mehkema Îttîhadî de neşê daniştinê dixwe biket. Evel dîf madda çendê? Il madda siyê. Û rawêja min jî ew e, kakekar, bo vî xula parlemana Iraqê ku bête girêdan, madda 5 feqere du bête te'dîlkirin. Boç? Eger berêzê te pisyar bikey, Belê. Hinda aliyên siyasiyên Kurd wextê min destpêkê amaje pê kirî, ev qanûne berî heyvekî encamdana hilbijardinan bi şêwazekê lez hînan û te'dîl kirin û pesend kirin. Mebesta wan ew bû ku musadeqê ser întîxabata bike, bi karê wan bi ku hilbijardin meşrûiyet e û li dîv destûrê. Çi biket Kurd? Baş e. Madda 5 feqera du de eve rawêjê min jî bo hemû hizbê siyasî ye. Evê Mehkema Îtîhadî diket xutûreye li ser hawlatiyekî li Herêma Kurdistanê ku girêbestekê komelatiyey destûr e. Tu aliyê siyasî muaraze bêt yan hizbeka dî bitin, eve bi girêdaye bi metirsiyên vî mehkemê derket. Belkî gelek hinda alî pê xoş bûn, Kak Huşyar Zêbarî dûr ket, min dest min zû amaje pê kir. Ev mehkeme, yanî tu zanî çi lê hatî kak Hekar, wekî mehkema Thewreyê Seddamê lê hatî. Ne derke nefi thumma naqiş. Eve nîne li qanûn. Belê. Çend çend ez yanî bi karê parêzerêtî ve yê hey hatiye hukûmdan 20 sal sîh sal bira kamilbûn bes bo Xwedê ye. Boçî turuqê ta'neyê te danan? Boçî li vî mehkemê ew li 2005ê wextê destûr hatiye danan wekî re'yê min nedibû qeraret wî bi vî şêwazî bad bitin cihekekî dîq. Hel kakekar min min viya amaje pê bike. Eger Parlemana Iraqê rûniştinên xwe dest pê kirin, wekî min gotî niha helê hey êk berêz dadwerê Kurd beşdarî rûniştina Mehkema Îtîhadî neket, neşêt în'iqada rûniştinên xwe yaxud qerara Belê, belê kak Azad, spas. Toseyê destûrê, belê. Spas, spas bo serincên te, êdî eve, eve Iraq e. Vî feqerê biçûk jî. Belê, em dê derfeteke dî de pitir behs keyin, diyar e dema me hende maye. Bi kurtî, bi kurtî, bi kurtî. Belê. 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 Min vîya serrastkirdinê de wextê li vî qanûnê de hatî dibêjitin ew kêşê di nêvbera hikûmeta îtîhadî û hikûmeta herêmê çêdibin biryar du li ser sê. Hêvîdar im niwênerên Kurd hewl biden wî qanûnê, qanûnê jimare sî 2005 serrast bikin bo derkirdina her qerarekê mehkema îtîhadî pêvî mecmû'ê kuliyê dadwere hebit. Ew ê viga vê dikin çawa bêjî mehkeme hatiye siyasî kirin ev çeke bi destê wan e ku biryaran derdikem du li ser sê. Eger te du dadwerit kurd hebin baş e bizanin ku ev qerare ne destûrî ne dijî Herêma Kurdistanê pêvîye wî demê mehkema îtîhadî bo biryardanê pêwîstî bi dengê hemî hakima ye. Belê belê spas bo serinca te kak Azad. Bêviya serinca te bi aliyên peywendîdar geş dibe weke şarezayekî yasayî ku li Iraqê çi dimeşe gelo tu jî digel hindê di çarçoveyê yasayî de ku fêlê nava mehkema îtîhadî kirî weke mehkemê serdemê rejêma berê ye dijî mafên destûrî û yasayên xelkê Kurdistanê. Spas bo te Azad Dûskî şarezayê destûrî li Silêmaniyê gel min bû.